Yek dibêje hemû tişt biha ya, biha bûya, îdî em nikarin bizewicin, ma em çawa bikin? Rast e xebera wî ya. Ji xwe di zewacê de bê zêr nabê. Zêr jî zêde zêde biha bûye û hemû tiştê dî jî pê re biha bûne. Ji ber vê yekê xortê me, keçê me nikarin bizewicin. Ji xwe berê ku rast nebû, wî ser de jî teyrokê lê kir. Ji xwe berê jî barê zewacê giran bû. Em mesrefne giran em çê dikin û êdî niha ser de ku zêr jî biha bûya, êdî yekcar îş zehmet bûya. Divê ku naxwe em çi bikin? Weke Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Zewaca herî bi xêr û bereket a ku mesrefa wê hindik bê. Çiqa ku mesref hindik bê, xêr û bereket di wê zewacê de, di wê malbatê de, di navbera wî jin û mêrî de bêtir huzûr û xweşî û bereket di wê zewacê de heye. Çiqa ku mesref zêde bê, mesrefa wê zewacê, mesrefa wê dawetê çiqa ku zêde bê, huzûr û xweşî û bereket jê baz didê. Êdê êdî ji niha ji xeynî mesrefa zêra ku mesela keçik ji xwe re dibê ka ka hilqa zêr de êdî wê hena duyun salonî. Qîma xwe nema bi malê tênin. Em ê hene duyun salonî. Ê mesrefa duyun salonî mesrefeke bi serê xwe ye. Xwarinên malê kes nema çêdike ê li wê dirê êdî xwarinê çêkin. A em mesrefeke bi serê xwe ye. Bi qasî zêrê bûkê mesrefî dî li wê duyîn salonî li wê xwarinê li wê mesrefê dibê. Ê bakina kemaçevana, bakina vanê ku ji wa re li kilama didin û ji wa re li dahol û zirnê didin ê bakina wa ê divê ku heqekî bidine wa jî mesrefa wê. Aha. Ji xeynî wê ji bo saetekê du saeta wê kirasekî bûk li xwe bike diçe bi milyarekê bi du milyara wî kirasî ew gelinlika gelinlik ji xwe ew gelinlik jî tersî îslamê ya. Îslam ji xwe vê qebûl nake. Ew gelinlik nuxmandina wî ji xwe ne li gorî îslamê ya. Laşê bûkê tê de teng dike dijdênê. Ji xwe vekiriya. Na cana dibê wela gelinlikê me girtiya. Tamam gelinlik girtiye çi bê ne girtiye çi laşê te dijdênê. Singê pîrekê hemû dijdênê. Hemû deverê wê xuya ya. Tamam ji xwarê ve fereha lê ji banî ve hemû tenga. Milê wê tê de qelewe zeîfe çilo ya hemû deverê wê kufşa. Rû te taziya wê wê xemilênin. Ji xwe bi wê makyajê ji xwe êdî nema tê naskirin. Yanî ana xweşik jî bê wê xweşik dikin. Wî dî di nav wî qa miletî de wê bûka xwe jina xwe wê reqisênê û şanê xelkê kê ne heya heye ne fêtî heye ne edeb heye. Mesrefa wî di wê hene ba fotoğraf. Fotoğrafa kişênin. Ya ma telefona xwe de fotoğrafa ji xwe re bikişêne. Û va fotoğrafa jî bela neke ji insana re. Bela ji ti ji xwe re fotoğrafê xwe bişêne. Çima tê herê tê herê ba fotoğrafçî wî dî sibê heta hêvarî digerin fotoğrafçî li pey wa digere wî dî fotoğrafê wa dikişêne jin û mêr bi hev re ne hê mehra xwe jî nekirine yan mehr kiribin jî wî dî wê fotoğrafçî ji bûkê re bêje ha xwe halo bike. Hinekî xwe nêzîk bike. Ji zavê re bêje destê xwe bavêje ser filan deverê. Ji bûkê re bêje xwe filan deverê bigire û halo bike û xwe vir de bike, xwe wê de bike. Weke meymunê ew fotoğrafçî weke meymunê wa dileyzê, wa direqisênê, vir de dikê wir de dikê. Leyîstoke nav lapê wa de. Yaw ey zava, ey mêriko, hê te dest nedaye jina xwe. Hê te jina xwe vir de wê de nekiriya. Ew fotoğrafçî bi sed miqamî jina te re dibê xwe halo bike, xwe halo bitewêne, serê xwe halo bike, nizam çilo bike, xwe zer kine hev, xwe bavêje, nizam xwe çilo bikin û bi her hawayî fotoğrafê we dikişênê. Û ji pêr wî qa miletî be. Ya hûn heya nakin, hûn fihêt nakin. Ev deyûzî ye, bênamûsî ye. Û êdî wê heftîkê de heftiya fotoğrafçî li wê dirê wî wî fotoğrafî êdî pê leyîzê, mezin kê û makyaj kê û filan kê û bêhvan kê yanî ya tu fotoğrafê jina xwe tu çawa û êdî tu facebookê wa de tê bela bikê û ji dinya alemê re. Ya we ne malê tu jina xwe bi hezara fotoğrafa telefonê de ji xwe re bikişênin û fotoğrafê jina xwe şanî ti kesî dî neke. Divê ku barê zewacê sivik em sivik bikin.